مامۆستا ئەمەی کە لە شێخ مەقسود و ئەشرەفیە ڕوویدا ئەمە جەنگی کۆتاییە یا سەرەتایە؟ سەرەتایە یعنی بەڕاستی جورج ديمتروف دبێژێ دبی فتسلوا يا رفاق بعربي فإن درب النضال الطويل. يعني ام هنا ام كتن ام كتن قناقة كدين ام نها نما پارچەکیش ڤی وڵاتینن ئەم ئۆپسیۆنن تشتێکی مە هەیە دۆزەکە مە هەیە قەدیەکە مە هەیە نێوی خۆ تحرر وطنی دگوری قانون دولی حەموو دکیژە قانونی دخوازی و قانونی دەرکەتی و ئیهانە کار دەبێت کو دەرکەوێجی یعنی تحرر الوطنی ئەویا مشروعی ترە ئەی قانون نە قانونی وطنی ژی و نە قانونی هانە دولی ئینسانی یان ئی حقوق الانسان مشروعی ترە سەر وێ مشروعیەتێ ئەم نە ئەز بم ژی وا جیلی پێ مەرە بێ و بەرە جیلی پێش مەژی و دهۆ پێر لە لبنانە یەکیش مرە کۆڤارە گەیشتە بوو 59 ساڵە بەرە کۆتار لەسەر دۆزا ما و شۆرەشە یعنی باڤێ کال دەرخستە بوون گۆتارەکە فەرەیە دۆزا مە عمرێ خۆ 100 ساڵە 100 ساڵی خەڵکێ مە پێکەتی ڕاستە وێ چاغێ یعنی ئەم نەگەیشتە بوونێکی لێ ئەم نها گەیشتنێکیە. نها دۆستێ مە هەنە نها کەسن هەنە کو ئەم دیفاعێ دکن لێ مەسەلا کێ li cem e navbera no em çiş xeyrî xwe dixwazin. Em dixwazin daimen xeyrî me ew ya bar yani stubariya me yani rake yani bimana ew ber me ve bixebite. Ne em ji xwe re bixebitin em divê bixebitin û hace yani berjewendiya wî dostî me jî hebin û em wî dost wî dostî jî çawa berjewendiya wî li cem xwe bibînin. Ev مشكلاك يعني بروبلمك لجمع لعقلي حزبي وسياسي كردي اي روجاوا اف هشتيك وام يعني او نكنها مثلا ام كاتنا جوفا دديا لجمع دير حافر هي وطبقة هي وطبعا دير حافر ومسكنة وطبقة ورقة ودير زور ونظام شيء. ev mişkela gişkî ketê mişkela didiyane û niha jî yani sosyal medyayê ê rejîma yani şerع sosyal medya aşkere dibêje dibê hazir bûn em têne. Mişkela me û vê hukmatê hê di daxuyanin. Yani du wesîqe di dokumentin. Dokumenta yekî Nîsanê tefsîra Tirkiye jê re Türk dibêje dibê hîro ev ya tenfîz bû. Tefsîra wan ku dayîna Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yani ev ya tenfîza yekî Nîsanê ye. Ku tefsîra wan ji dehî azara re îttifaqiya dehî azara re jî ev tefsîr bê em li ber şerekî dirêjin. Teslîmbûn û neteslîmbûn rast tişektinê. Çimkî 48 saet bi şer'e re hebûn. Şer'e û Tirkiye re hebûn ne şer'e re. Yani ev şerê niha çêbûyî şerê di dewleta li ser di taxa bû. Ne ez ne bê nêrînê re me ku İsraîl yani wî jî muamere kiriye. Lê Tirkiye piştî dî sê muhafezeyê Sûriye li başûr çûn wî rabû dixwast ew ya jî Heleb bivê. Çimkî Heleb pir muhim e ne beş bû yani aborî û iqtisad û ew ji bo îttifaqa millî û ji bo yani tiştên perin. Tiştên hane Osmanî nikaribû bikira feşilî niha dixwaze Kemalîst yani ne em ê Kemalîst yani ev dewleta Tirkiye ne dixwaze serkeve mixabin yani ew ya ser mixabin ji wan re ne ji me re yani ewana ser nakevin. Çimkî em xwedê dozeke heq in. Ewana xwedê pere û menseb û nizam çinin em xwedê mafin. Loma jî ez dibêjim niha de dibe em 24 saeta xelkê me hemû hemû bicehd her kes cî xwe da bifikire em çawa kanibin doza xwe bikin yekem. Ev ziyad rehma Xwedê lê be hîro jî Kobanê hate veşartin ji me re şerefeke ez kurekî Kobanê me. Ev camêra gihîştibû we'ya wî hişê wî gihîştibû mistewa hişe doza Kurdî. Heta ey mirovekî Kurd ku hişê wî î Kurdiyetê nege gorî doze xwe nikare bike şehîd. Ew biryara hane tibistînî tu dibêjî me af bikin û me neqit bikin û muracee bikin û ez darim û bi xatirê we. Ev biryara mirovî adî nikare bistînê. Li cem min qiyadat hene min qiyadat dîne tirsiyane li ser tewlê bes yekî ereb wan re şore kiriye. Yan yekî li ew e kerema te. Heleb, Şêx Meqsûd û Eşrefî ciz'ê esasî ji dilê Kurdistanê ye. Û kes siyasî yan hizbî hanî dibêjî te li Heleb çi digerî ne Kurdistan e ew ya lazim e li mala xwe rûnê. Lazim e siyasetê neke û partiyetiyê neke. Mirovekî Kurd ku cehenem e jî nifûzê Kurdî di cehenemî de heye. Xelk dare lobî çê dike werqas pere werqas cihd û kar dike li Ewropa dibê dibe tu bixebitî ji ber ku em mihtacî lobiyekî nin. Heleb milyonek Kurd di Heleb de ye. Çiqas kursiyê berlemanê di Heleb de ye. Kî ke mesalihê herêma Kurdî dîfaê bike ku parlamenterê te tune bin. Tu dizanî van milyona ku dengî xwe bide ji 200 kes ew 300 kes dengî xwe bide pênc parlamentera derdixe. Dengekî perlemanê mîzanî quwa gî diguherê. Dengekî perlemanê. Yan ku kêyek partiya partizanek ne ji xwe ji bo pera û ji bo imtiyazata. Yan bira bixebite bi dil û can bi namûs û şerefa xwe yan jî bira mala xwe rûnê. Û ez welleh el ezîm û bi şerefa min ku dest min derketa min bûşa sîleh rakira we min sîleh rakira. Îşê min a pûşlixê û filan û bîvan tune ye. Hîro roja hebûn û netebûn ew Kurdan e. Hîro Kurdiyetî ye. Kurdiyetî ku em dîfaî Kurdiyetiya xwe nekin bi gorî taqat û demîrê xwe em ê biçin.